دم خوش گهدار و تماشاوان نهجات باسی روژا ایرو دل گلومه. بریارا رفرندوم سرخبونا کردستانی دواری نافخویی کردستانی لهر چار پارچه کردستانی هر وها دقادا نافنتوی دجی دنگ بده. باندورا رفرندوم سرخبونا کردستانی لقادا هرمی و هر وها جهانی ده چه کارودانان گل خوبینه. کنجکتورا هرمی و نافنتوی جی کردستانک آزاد ره آماده لگل نویسکار و سیاستمدار کمال بورکای جی استودیا میا انقره امده بآخفن. بریز بورکای ام جی هلوستا ترکیه دست پی بکن دست پی که ده وزارتا درو و پاشی جی سروکوزیر یلدرم هلوستک نینی جبو رفرندوما سرخبونا کردستانی راگهاندن. گلو اف هلوستک چاوری کری بو؟ بله yani tiştekî xuya dike helbesteke neyî niye. Lê wexta meriv li siyaseta Tirkiye ta dûrî dirêj dinêre li hember gaveke wisa mezin bo serxwebûna Kurdistana Başûr meriv vî tiştî fêm dike. Lê bi raya min ev ne helbesteke ew xas tûn de. Ango ev nayê manî ku eger sibe 25 îlonê da bi nisbeteke mezin gelê Kurd ji bo serxwebûnê bêje erê, Tirkiye jî herhal vê realîtê bigire ber çavê xwe ev jî vê rastiyê wê qebûl bike. Ji ber ku pêwendiyên Tirkiye bi Kurdistana Başûr gelek başin van salên dawî. Ango destpêkê da ne wisa bû? Malûm e. Destpêkê da Tirkiye hebûna Kurdistaneke otonom yan jî federal jî qebûl nedikir li Başûr. Lê piştre ew realîte qebûl kir, pêwendiyên baş jê re çêkir, pêwendiyên dîplomatîk û aborî. Evana ji bo her du aliyan jî gelek mühim in bi raya min. که کمال اوتی وی واتی کو پجیراندنا انجام رفرندوم سرخبونا کردستانی هر وها اریکرنا و گریدای دنگین زیده یعنی چقدر دنگین اری در رفرندوم سرخبونا کردستانی ده درب کevin روشا پجیراندنا و دنا قادا نابنتوی هر وها هر می دجی بلندتر به. Tabii yani malumat işte olsa pirani derbazdı ben. Mesela velatên dinêjî ev tişt wexta çêbûn li Quebecê, li İskoçya eger sedî pêncî zêdetir bana ewra dikarbûn bibin welatên serbixwe. Lê nebû. Tabii li Kurdistanê hem bawerin ku bi dengekî bilind ev tişt derkeve. Çi qas bilind be erêkirin ew qas baş e. Lê ez hêviya min ev e, baweriya min jî ev e ku miletê Kurd belkî sedî heftê, heştê heta not bi nisbeteke wisa bilind bêje erê. Ji ber ku ev gaveke gelek dîrokî ye giranbiha ye bo gelê Kurd. û rewşa hundir jî, rewşa navnetewî jî bo vî tiştî müsait e. Yani rewşeke baş heye. Her çi qas hindegên neyînî hebin jî. Lê piranî rewş baş e eger bi nisbeteke bilind gelê Kurd bêje erê wê dinya alem hemû qebûl bike. بله که کمال هر وها راستیا کرد ده هرمه ده به تایبتی جی پشتی شری تروریزم رادیکال ده هرمه ده شری دیجی داعش رزکی تایبت جبو کردستانی به تایبتی جبو هرما کردستانی ده جهانی ده پیدا کرد گلو باندورا وی ریز باندورا وی شری کردستانی لهمبری تروریزم رادیکال کو لسر ناوی دموکراسیا جیهانی لسر ناوی شارستانیا جیهانی هاته بری و برن ده روشا ناساندنا انجام رفرندوم سرخبونا کردستانی ده جی باندوراوی ده چه ببه؟
elbet tesir ve ki heye. Ango dünya alemi dit ku gele Kürt le başur ulu parçen dinleyici. Yani bu kurti bere terörizme ke usa da dış derket. Hem velatı xu parast hem jimerv dikare beje ku dünya alikarya dünyaya kir ki zora terörizme ke usa xarab bibe ev dişi hemu milletane, hemu dünyaya, hemu heremeye. Tesira vena gelek baş şey bu. Yani işte ve yeki dünya alemi ev teştit. Seroken Kürdan, Seroken Herema Kürdistan'ı vakta çün velatendini gelek baş hatine ezmandın. Peyvendiyen Kürdan bu derva baştır bu. Tabi sebep ne tane eve. Yani dünya alemi dit ki Kürt layıkın yani serxubuni rajı layıkın. Yani layık ki Kürt xudi devleta xubinci. Tabi sebep ne tane eve ki İro Kürt devlete ke ser bixudu xwazin. Referandume ke usa çevikin. Sebebe ki mezinci eve ki Irak'ta da yani sistem nameşe. Mesela herkes dibêjin ki Irak'a ke yekirtu demokrat û bi istikrar. Lê mixabin Irakê ne demokratî heye, hikûmeta merkezî nekarî wî karî bimeşîne. Lê Kurdistan cuda ye. Di Kurdistanê herêma Kurdistanê de bi rastî jî demokratî heye, bi rastî jî aştî heye. Lê hikûmeta merkezî nekarî ku Irakê bike yani aştiyê pek bine, aramiyê bine velat. Bi taybetî ew şerê navbera Şîa û Sünnî de. Firsend neda. Terör herçû bilind bû. Agir bi Iraqê ketiye û venamire. Ango tesîra xwe li ser Kurdistanê jî nîşan dide ev tişt. Her wisa jî hikûmeta merkezî a Bexdayê ev berpirsyariyên xwe ji bo Kurdistanê bi kar neanî. Ango gor destûra esasî, kanûna esasî nekir. Hûn jî zanin, gor kanûna esasî 2005 diviya bû li Kerkûkê referandumek çêbe, xelkê Kerkûkê biryarekî bide. Gelo ew dixwazin bi Herêma Kurdistanê re bijîn yan bi şiklekî din. Lê ew referandum çê nebû. Yani hikûmeta merkezî rê li pêş wêne girt. Yek jî mesela diviya bû hatina petrolê sedî da sêzde bo Kurdistanê vê serf kirin. Herkes jî zane ku piraniya nifta, petrola Iraqê ji Kurdistanê dertê. Ango sedî da sêzde reqemekî nisbetekî gelek biçûk e. Lê ew jî nedan. Ango warê aborî de kirin zehmetê Kurdistan. Her wisa mesela pêşmerge gor destûrê gor kanûna esasî peşekî leşkerê Iraqê bû. Diviya bu mesrefê pêşmerge jî bi destê hikûmeta merkezî bê çêve. Ew jî nebû. Ango ev tiştana bûn sebebê dubendiyan ku pêvendiyên hikûmeta merkezî û Herêma Kurdistanê xirab bû. Kemal her wiha ew aliyên ku li dijî referanduma serxwebûna Kurdistanê derdikevin. Yan jî dibêjin ku di rewşa îro nerewşekî asayiya ku Herêma Kurdistanê referanduma serxwebûna Kurdistanê li dar bixe, ew e ku dibêjin ku Sünne û Şîa li Bexdayê di nav dijberiyekî gelekî mezin de ne û Kurd balansekî di nav wan nade pêk tênin. Lê gava got mirov ji sala 1991 ve ji dema pêkanîna federalîzma Herêma Kurdistanê ve digirê dest Kurd her bûne mexdûrê wê bîr û rayê ku ji bo yekgirtina li Bexdayê yekgirtineke di navbeyna Sünne û Şîa de Kurd rola balansê bilêzin gelo ev ne babetekî rewşekî gelekî zehmet e ku li ser Kurda her tê spartin û Kurd naxwazin vê rolê bilêzin zêdetir. Yani eğer Kurda bikare bana roleke wisa pozitif baş bilîstana helbet baştı bu. Bu Kurdan jî baştı bu hemû Iraqê jî baştı bu Herêma Kurdistanê jî baştı bu.
Lemi xabın gavadini jim got. Ev yek nemeşiya. Ango sistema Irak'ı gor destura 2005 hatı bu reskirin nemeşiya. Suriye ve Güney ve Jinel ser Kurdane. Nel ser Milli Kurdane. Mukabın hunzanın yani hükümberi dest beşa Sünni da bu, beşa Arap ya Sünni da bu dema Saddam'da. Piştira kette Şia'ya. Arap'ın Sünni ve Şia'nın Irak'ı lehev nekirin. Ev terör roj bir roj bilind bu. Agro şevat hemu Irak'ı girt. Yani Güney Kurdan çiye. Kürt ne mecburun ki illa navve şevatı da bijin. Her ustacı hükümete merkezi berkmeskere hoşu çiğne hani. Hinge hakkı Kurdan eko der hakkı dağıtıyor da kuda biryare ki beden velatı ku be desti ku idare bikin. Ango Herema Kurdistan'ı layıkı aştiye, layıkı peşveçüneye ve demokrasiye. Bana yeki kesinlikle kare Kurdan günahkar bike. Bele. Bele kek Kemal tê gotin ku Komara İslamî ya Îranê di projeyên xwe yên ji bo Hilalê Şia de. Her wiha Komara Tirkiyê di projeyên xwe ji bo neo Osmanîzmê de pêkanîna dewletekî serbixwe ya Kurdistanê ji bo vê van projeyên xwe wekî asteng dibînin. Gel ez şiroveya te di vê babetê de bikim. Kurdistaneke serbixwe li başûr, Kurdistana başûr bi raya min ne dijî tu welatekî ye, tu milletekî ye. Ango Kurd bi cîranê xwe re aştî dixwazin. Hemû cîranan ra. Irak jî dikare wek cîranek bi Kurdan ra bimîne. Cîranekî baş. Madem ku nikarin bi hev re bijîn, wek cîranekî baş bila hev re bimînin. Niha İran çima naxwaze. Yani siyaseta İran'ı şaşe u dijayetiye. Peyvendiyen Türkiye ve Kürdistan'a başvur gavadini jim got. Başın, naşunda jid karın baş bin. Her usajı bir rayamın İro revşa hündürçi ya dervacı ya dünyayıcı. Bu Kürdistan'a ke serbixwe başvur gelek müsaide. Yani belki 15 sal beri merve ne karu beje ku revş bu Kürdistan'a ke serbixwe usam müsaide. İro müsaide. Yani hemu dünyayı dit ki Irak bu şekli nameşe. Hemu dünyayı dit ki Kürt brastici layıkı azadiyene serhubunene. Peyvendiyen Kurdan baştır bunu hemu dünyayı hemu cihanı. Rojlata navinci. Gelek devlet hatta devletin Arap. Dibêjin ku serxwebûn heqê Kurdan e. Ango divê vê rastiyê her kesek bibîne. Ez bawerim ku wê rêveberên Tirkiye jî wê bibînin. Yani Kurdistaneke serbixwe ne dijî helbestên Tirkiye ne. Ha çiye pirsa Kurdiya ya li Tirkiye, avê pirsê jî ji xwe em tim jî dibêjin, divê Tirkiye di navxwe da vê pirsê jî çareser bike. Yani gor edaletê çareser bike, li ser esasê vê keviyê çareser bike. Mesela federali, sistemeke federali raya mı Türkiye dikare meşe. Eğer Irak'ı nemeşiye, ne mane kul Türkiye'ci nameşe. Ve dikare meşe. Eğer Türkiye demokrat be, eğer aşti be, istikrar bir vakti, vakta pırsa kurdi çareser bike ve istikrar çevel Türkiye. Şer namine, demokrati peşvatiçe, abori peşvatiçe. Hinge ez baverim ki Kürd Türk dikarımlı bahev, sistemeke federali da bir şey. Kek Kemal her wiha gava ku mirov li helbestê cîhanê temaşe dike. Dewletên Yekbûyên Amerîka bi riya wezareta xwe ya derve destnîşan kir ku her çend ew dixwazin ku dewletekî Iraqa demokratîk hebe lê Kurdan jî gelekî baş tê digihîn û ger di encama referanduma serxwebûna Kurdistanê de dengê erê derbikeve ew rêzê li bîr û raya gelê Kurd digirin. Netewên Yekbûyî jî di çerçeveyekî wisa de helbest nîşan kir. Gava ku min bixwe li medyaya Ewropayî temaşe kir, di medyaya Ewropayî de jî hest û helbestekî wisa beramberî Herêma Kurdistanê tê dest nîşan kirin ku Herêma Kurdistanê li rojhilata navîn ew welate ya ku
rêz, tolerans ji bo hemû pêkhateyan, ji bo hemû olan dest nîşan kiriye û bûye modelek ji bo demokrasiyê jî. Gelo ev yek dikare bandorê li welatên herêmê jî bike taybetî wan welatên got di derdora Kurdistanê de ne ku helbesta xwe bi awayekî erênî girêdayî referanduma serxwebûna Kurdistanê diyar bikin. بله راسته یعنی دنیا علم گوادنی جیمه گوت دبینه که کرد دکارن ولات خود دموکراسی آوا بکن آشتی آرامی آوا بکن و جیران خورجی نو آشتی دا بیجین کردان افتشت اثبات کرن همو دنیا علم جیوه یکی دبینه مثلا مایه هن آستنگ بلکی جیرانین کردستانی ورن وک ایرانی لی حقی کسی تونه که حرمت نکجی ایرادا گلی کرد را وقتا گلی کرد سدی هفته سدی هشته بلکی سدی نوت به هیویا من و باوریا من اوه به نسبت که اوسا بیجه اره ایدی کرا چه گوتن دمینه یعنی حقی که که دیجی و ایرادا گلی کرد درکه هنگه از باوریم که هم یکی تیا ملتان شخوا بردف که وانجی اشکره کرد گوت هم referanduma Kurdistan'ı ra hürmet dikin. Encama ve rami hürmet bikin. Amerika'yı dibêje. Yani dibêjin istikrar hebel Iraq'ı demokratiye ve tüne. Vakta tüne xuya dibe ku heqê Kurdan ve gavê bavêjin. Îro raya min ev gava dîrokî giranbaha hêdî hatiye. Êdî kar dikeve ser milletê Kurd. Milletê Kurd ve yek دنگی خودی درکه ج رفراندوم را بیجه اره و وقتی از باورم که همو دنیا و رئالیته و راستی قبول بکه و هنجیران کردان که بلکه دلوان نرازیه اوش قبول بکن که کمال هر وها من دخواست از بزانبم پشتی راگهاندنا بریارا آلین سیاسی دبن سرپرشتیا سلوک برزانی ده و هفته مهی هات راگهاندن کو 25 ایلونا ایسال روژا رفرندوما سرخبونا کردستانê li raya giştiya Bakurê Kurdistanê çawa hate pêşwazî kir? Bakurê Kurdistanê ez bawerim ku hemû Kurdê welatperwer, hemû Kurdê hişyar. Yani dilê hemûyan jî bi Kurdên başûr raye. Yani ev dixwazin ki referandum bi serkeve xelk bêje erê Kurdistana serbixwe li başûr her wisa jî hêviya Kurdên Bakur e. Divê yekê de şik tune. Tabii gavatînê jî min got ev naye wê manê êm em Kurdên Bakur em jî got rewşa xwe daxwazên xwe tînine ziman. Ev jî heqê me ye. Mesela ez Partiya min Hakpar berê jî wexta Serokê Partiya Sosyalîst bûm jî daxwazên me ew bû ku li Tirkiye sîstemeke federalî çêbe. Ev jî tiştekî din e. Ango Kurdê Bakur dixwazin tiştê cuda hinek belkî otonomî bixwazin, hinek bêjin özerklîk, hinek bêjin federasyon, hinek jî bêjin belkî serxwebûn. Yani heqê wan e dikarin bêjin. Lê ev tişt navbera Kurdan û devleta Tirkiyeyê xelkê Kurd û xelkê Tirk da ve çareser be. Em hêvîdarin ku biriya aştiyê ev tişt çareser be. Li ser esasê vekeviyê çareser be. Biriya demokrasiyê ev tişt çareser be. Ev tiştekî din e. Lê Kurdê Bakur ji bo başûr Kurdê Bakur jî dibînin ku îro ev roj hatiye roja serxwebûna Kurdistana başûr e. که کمال هر وها بله هر وها ریخستنین سیاسیین باکوری کردستانی با آوایی کی بلز همیان پیشگیری آخه جبو بریار رفراندوم سرخوبونا کردستانی را گهاندن لی دواری پراتیکی ده بانگوازا ده بخواه جبو ریخستنین میل باکوری کردستانی جبوی رایا گشتیال باکوری کردستانی چیه کو خابات و چالاکیین piştgiriya referanduma serxwebûna Kurdistanê bidin diyar kir. Tabii, emin raya min neşkere min raya xwe nivîsand jî di rojberê
beyana min derket vîwarî da. Yani dikeve ser hemû bilê Kurdan ku piştgiriya vê gava dîrokî bikin. Ku 25 îlonê da ew referanduma ku li Kurdistana Başûr çê dibe. Dibe ku di nav siyasiyên Kurdên Bakur de hin kes cuda difikirin. Lê bila ew jî li helbesta xwe binêrin. Yani vê şaşiyê nekin. Ê wisa jî hene. Yani tiştê ecêb dibêjin. Me bîst. Ez hêvî dikim ku tu rêxistinê, tu serokekî Kurdistana Bakur vê şaşiyê neke. Tabii herkes azad e. Herkes dikare gor bîrû raya xwe hereket bike. Lê ne gor bîrû raya xelkê. Ne gor bîrû raya ku dijî kesê dijî gelê Kurdin ji bo Kurdan tu tiştekî naxwazin. Ne gor dilê wan xweş bikin. Lê ez bawerim ku herçî kesê ku dilpak, dilsoz e, welatperwerekî dilsoz e, dijî vê yekê dernakeve. Belê. Gelekî spas birêz Kemal Burkay, nivîskar û siyasetmedar ku ji Stûdyoya Ankarayê tûlgelma. Ez jî gelek spas dikim. Sağ olun. Temaşevanên hêja vî awayî em hatin dawiya bernameya îroya Basîroj, heta bernameyek din a Basîroj her şad û bax.